Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Pêvajoya ku Rêber Apo 2025an Sivata 2025an 27ê Sivatê dayî destpêkirin. Yanî em meyze dikin nêzîkatiyên ku di pêvajoya aştî û civaka demokratîk tête kirin û rêbertiya me tête kirin, ev nêzîkatî li dijî Kurdan, li dijî îrada me tête peyanîn. Em wek gelê Kurd, em dibêjin rêbertiya me îrada me ye, rêbertiya me hebûna me ye, Rêbertiya me xeta me ye sor e. Ew nêzîkatiyên ku îro li ser qanûnên bingehên yê dewleta Tirk li gorî qanûnên xwe, yasayên xwe derdixêne, ew nêzîkatiyên gelê Kurd tête kirin nayê qebûlkirin. Îro em dibînîn rewşa rêbertiya me de tu guhertin çênebûye. Tecrîta ku li ser Rêbertiya me tête meşandin. Li gorî demê ku Rêbertiya me dayî destnîşankirin sûreca ku îro em tê de derbas dibîn, we dide diyarkirin ku dewleta Tirk gav neavatina pêvajoyê, gav neavatina sûreca ku em tê de yanî Rêbertiya me esas nayê girtin. Ew qanûn ji bo Rêbertiya me neyê naskirin. Mixabin Îro em dibînîn yasayên ku tête derxistin rêbertiya me jî bê bandor dixwazin bikin. Em wê nêzîkatiyê qebûl nakîn. Em ê heta dawî mafê gelê xwe, mafê rêbertiya xwe, mafê gerîlayên xwe em ê biparêzin. Îro li ser ragihandinê, li ser çepemeniyê dixwazin fikrê Rêber Apo vala derbêxin. Li ser fikrê Rêber Apo gotinên şaş, gotinên ne rê de dixwazin şerê ku îro diqewime, şerê taybet, şerê pîskolojîk li ser gelê me didin meşandin. Em dibêjin gelê me bile neyê wan leystokan. Îro dem hatiye em êdî xwe nas bikin. Em bi sekna xwe Rêbertiya xwe azad bikin, li ser vê esasî em dibêjin heta Rêbertiya me azad nebe, bi fîzîkî azad nebe, maf jê re neyê danîn, nayê standin, neyê diyarkirin, em ê berxwedana xwe dewam bikin, em ê çalakiya xwe berdewam bikin. Em dibêjin bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Serok Apo bijî Serok Apo bê Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe.